Di mijareke din de Meclisa Gelan di rûniştandineke taybet de daxwaza îstîfayê ya Hevserokê Meclisa Gelan ya Kantona Cizîrê Hikmet Hebîb qebûl kir û Hikmet Hebîb wekî berpirsê Platforma Rojhilata Navîn a Ofîsa Têkiliyên Diplomasîk hat erkdarkirin. Meclisa Gelan a Kantona Cizîrê li hola meclisê ya li bajarê Amûdê rûniştandineke taybet ji bo daxwaza îstîfayê ya Hevserokê Meclisa Gelan a Kantona Cizîrê Hikmet Hebîb pêk anî. Endamên meclisê û endamên Meclisa Cîbicîkar a Kantona Cizîrê amade bûn. Piştî deqeyeke rêzgirtin rapora îstîfayê hat xwendin û Hikmet Hebîb axivî. Piştre beşdaran nerînên xwe derbarê raporê de dan. Dowre daxwaza îstîfayê ji aliyê Meclisa Gelan a Kantona Cizîrê ve hat qebûlkirin û Hikmet Hebîb li ser xebatên xwe yên ku di salên derbasbûyî de pêk anî hat xelatkirin. Hikmet Hebîb wekî berpirsê Platforma Rojhilata Navîn a Ofîsa Têkiliyên Diplomatîk hat erkdarkirin. Îro rûniştina jimar 5 ji bo bidawîkirina erkê hevserokê Encûmena Gelan li Cizîrê Heval Hikmet Hebîb. Ji xwe wek Encûmena Gelan em derbasî merhelakî nû dibin. Bi guhertinê nû re ji xwe di dawiya 2023 de Encûmena Zagonsaz bû Encûmena Gelan. Bi xwe re guhertinê bingehîn anî em bêjin ji aliyê sîstemên, ji aliyê kesayetan û di pêşerojê de ji xwe projeyê meclisê wek em bêjin tehwîlkirina encûmena cîbicî encûmena zagonsaz bibe encûmena gelan wê gelek guhertina jî bi xwe bîn û di pêşerojê de ji xwe ev ciyê vala jî tên dagirtin gorî hevpeymanê her ciyê gorî pêkhatiyê ê wê temsîl bikin û nûnerê wan pêkhatiya di hundirê meclisê de.